Xwedê meîşet zehmet e. Yanî ana li gor ana tu dibêje em dixwazin karekî ji mer meşarîa vekin, mamela ji mer vekin, tişt miştê wilo ji mer vekin ku em karibin bişixulin. Yanî ana nîvê miletê me betal e. Nîvê milet betal e. Yanî ev mileta ya çilo xwe dieyşîne ez nizanim. Û li gor meîşeta ana gelkî zehmet bûye. Yekê eyarê Îd el Umal el Alemî yanî em pê kêfxweş in. Ê bes ca em mecbûr in ku em dakevin karê xwe bikin. Em mecbûr in ku em dakevin vî karî bikin. Em vî karî nekin çê nabe ji me re. Yanî meîşeta me tune ye. Em gişt dixan yê bi kirê dene karê me ev. Xwedê gelek ji me xort derdikevin, xort û aîla derdikevin, ji xwe derdikevin çolê, derdikevin ê ku mezraa wî hev dirin mezraa. Her yek û rêyekê kêfxweşiya xwe tîne û îhtîfal dike vê roja han. Û her yek wê konê xwe bi xwe bibe, wê xwana xwe bi xwe bibe, ava xwe bi xwe bibe, tiştek gor îmkaniyatê xwe wê însanê karker wê roja xwe bide xuyanîkirin. Yani niha ev nû belkî deh heyvin em betal bûn nûka niha besbûeke şoxlê me vebûye. Yani xêr rojeke etla bê ême wê ji me re bê eyd. Roja ku em bişoxlin em şoxlê xwe xilas kin ew eyda me ye. Rojeke xweş ser me de were ew eyda. Ema Eid el Ummal ku ne hewîr dorê me bêjin em nizanin ku bûye Eid el Ummal.